Carke silav li we bin temaşevanên birêz, bultena saet 6 dest pê dike kerem bikin ev jî girîngtirîn sernûçe ne. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya raporta xwe ya meha mijdarê belav kir, tê de behsa pêşhateyên navxweyî, herêmî û navdewletî dike. Kiryar û binpêkirinên çekdarên PYD û çeteyên bi ser PKK ve der mafê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Li herêma Efrînê grûpên çekdar di revandin û binçavkirina welatiyên Kurd de berdewam in. Ji ber êrîşên grûpên çekdar elîkitrîk li ser 43 gundên bi ser bajarê Til Temirê ve hatiye birîn. Dubare silav e Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di raporta xwe ya meha mijdarê de behsa pêşhateyên navxweyî, herêmî û navdewletî kir, got, Giringiya Amerîka bi Sûriye kêm bûye. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya raporta xwe ya siyasî ya meha mijdarê belav kir û tê de ronahî xiste ser pêşveçûnên navxweyî û herêmî û navdewletî. Derbarê krîza Sûriyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dibêje ku navbera rejîma Esed û opozisyonê û hêzên herêmî û navdewletî de tu çareseriyek jê re nehatiye dîtin û opozisyona Sûriyê xwe li gel tevaya pêşhateyên nû diguncênê û rejîma Esed keşûhewayekê dirust dike ji bo qonaxa bê. Derbarê siyaseta Rûsya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dibêje, Rûsya dixwaze hejmûna xwe li Sûriyê bêhtir bike û ew bi xwe desthilatdar be di rewşa Sûriyê de. Lewma bi hemahengî kar li gel rejêma Esed dike ta ku tevaya pêkhateyan li hev bîne, bi taybetî pêkhateyên rojhilatê Çemê Feratê. Di dema niha de li gel PYD'ê bi her du baskên wê yê leşkerî û siyasî ve ku Qesede û Mesede ne, ketiye gotûbêjiyan de. Ta ku tevaya navçeyên bin destê wan de bo bin destê rijêma Esed vegerê û ew danûstandinên ku behsa we tê kirin navbera PYD û rijêm de bi tenê proseyeke hîsabî ye ne zêdetir. Her wiha derbarê siyaseta Amerîka Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di raporta xwe de dibêje, Amerîka dixwaze hêzên wê li Sûriyê bimînin û bi taybetî li rojhilatê Çemê Feratê kêmayî heta du salê din weke ku Amerîka radigihênê. Ji ber ku weke Amerîka dibêje hîna erkê wê li Sûriyê bi dawî nehatiye û di pêşiya wan erka de rû bi rû bûne DAIŞ'ê ye. Herwiha Amerîka dixwaze aliyên Kurdî li hev bikin. Ew jî di rêya dubare destpêkirina danûstandinên Kurdî, Kurdî de navbera Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştîmaniya Kurdî. Ku ew danûstandin ji beriya salekê be û heta weke niha rawestane, ew jî bi sedema binpêkirinên çekdarên PYD û binpêkirina wan çekdaran ji xalên lihevkirina navbera Qesede û Amerîka de hatî kirin. Weke xuya ye êdî Amerîka tu giringiyê nade rewşa Sûriyê û bi rêjeyeke baş ew giringiya Amerîkî bi rewşa Sûriyê kêm bûye. Derbarê rewşa Herêma Kurdistanê Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye dibêje, Bi hikmeta Serok Mesûd Barzanî Herêma Kurdistanê roleke erênî di dubare rêxistina rewşa Iraqê de dibîne û hewl dide ku tevaya kêşeyên navbera her du aliyan de di rêya destûr ve werine çareserkirin. Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye di raporta xwe ya siyasî de dibêje, Rewşa xelkê li Rojavayê Kurdistanê roj bi roj zehmettir dibe, krîz li ser zêde dibin. Ew jî bi sedema bilindbûna nirxê kelûpelên xwarinê ango yên pêdiviyên jiyana rojane û yan jî bi sedema fişara ku PYD li xelkê û partiyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dike. Ji revandina zarokan û leşkerkirina wan û şewitandina ofîsan û gevxwarin li malbatên Leşkerê Roj ku zarokê wan di nava rêzên Leşkerê Roj de ne. Û ji ber ku ew ciwanên Rojavayê Kurdistanê li gorî baweriyên xwe di nava refên Leşkerê Roj de cihê xwe girtine û ne bi ser tu aliyekî ve ne û bê biryara tu aliyekî jî kar nakin, PYD di rêya malbatên wan ve gefan li wan dike û ev çend jî berovajiyê tevaya yasayên navdewletiyê û pêwîst e werine rawestandin. Herwiha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di raporta xwe de dibêje, hîna binpêkirin li Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî berdewam in. Çi li ser astê jiyana rojane û yan jî binpêkirinên grûpên çekdar yên ser bi Tirkiye ve pêwîst e di zûtirîn dem de çareserî jê re were dîtin. Di dawiya raporta xwe de Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dibêje, Di hevdîtina dawî de li gel aliyê Tirkî bi hûrgulî li ser çareserkirina kêşeyan hate rawestandin. Her wiha tekezî li ser wê çendê hate kirin ku pêwîst e kar li ser nehiştine astengiyan li pêşiya vegera derbideran bo ser zêdên xwe werê kirin, tevaya milkên wan bo wan vegerê, çareseriyek ji sitema ku li wan hatî kirin werê dîtin, sinûrek ji bo binpêkirinên der mafê wan de têne kirin werê danîn. Belê temaşevanên birêz li ser raporta Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ya meha Mijdarê radiwestin. Ez ê vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Mihemed Elî endamê Polîtbureya PDKS'ê gotûbêj bikim. Bi awayekî rasterast tevî li me dibe birêz Mihemed Elî hevdema te baş be. Em ê ji siyaseta Amerîka di Sûriyê de dest pê bikin. PDKS siyaseta Amerîka di Sûriyê de çawa dinirxîn? Kerem bikin. Dema we û temaşevanê hêja xêr û xweşî bin. Serçava. Belê bêguman wek di raporê de rapora we de wek teqrîra siyasî ya partiya me de hatî naskirin û di raporê de jî we da naşkirin. Bi rastî Amerîkî destpêka şoreşa Sûrî de ji 2012 ve ta wek îro em dêna xwe didinê gelek tehewulat bi siyaseta Amerîkî re çêbîne beramberî siyaseta wê li Sûrî de û xelkên wê re. Ewil Amerîkiya da naskirin nîzam rijêmê şur'iyeta xwe feqidandiye yanî ev ev rijême selahiyatê xwe nema. Sefîrê wê peya bû di nav xelkê de xelk gur bî û zor bî û xurt bî. Piştgîriya dostên dostên miletê Sûrî ê goşerê nîzamê dikir. Ev hemî di programê Amerîkiya de di salên ewil de Ta vê dawiyê ta ew qanûna Qeyser jî biryar pê deranî xelkê got ev dawiya rijêma Sûriyê. Lê em dihisin pêş sal gî û heta wek îro ew nêrîn û guhortinên guhortin di ew em dikare bêjin teracuh lê vegerg di di şonda vegerandinek siyaseta Amerîkî Di aliyê Sûrî de li ser tevayî Sûrî teracuek tê de heye em baş guhê xwe denê. Tevlo cana birîbûyîn rîwrîbûna ew tewasila navbera şandên Birêz yanî çawa giringiya Amerîka bi Sûriyê kêm bûye li gorî nerîna wan wek ku PDKS'ê di raportê cî ameje pê kiriye. Sedem ji vê yekê çi ye? Em em dibêjin ketiye di teracuekî de ji ber îro ew tiştên giringî li ser ser rejîmê berê gotin û ya çoniya û selahiyet nemene. Îro em dihisin karek tê kirin vegera rejîmê li ser hadîna erebî, elaqatên dewletên erebî pê re tên vekirin, wê vegere cama erebî. Evahe îşaretin tê dayî mana xwe ew dext û fişarê berîn hat hatin kirin taybet ji aliyê Amerîkiye ve pişon da vedigere. Ew biryara 22 54 niha gelgê bi xurtayî nayê bikaranîn. Tenê meselê îxathat û arîkarî ne. Ew qonax û merahilên hatin danîn Sûriya re ji Sûrî re ji rejîma Sûrî re berî niha îro em dihisin roj roj tên paşguhkirin ew sekna zêde li ser nayê kirin. Mana xwe em dihisin teracuek di wê siyaseta wê de tê kirin. Eva hev rastî diyar e Baş, hûn ji dibêjin xelkê me teracuek di baş tevayî siyaseta Sûriye re. Amerîka di Sûriyê de çêbûye. Bêguman wê ev yek bandora xwe ya nerînî li ser Kurdan hebe. Bi nerîna we, bandora kêmbûna giringiya Amerîka bi Sûriyê li ser Kurdan bi taybetî wê çi be? Heman demê de ew dîtin û hevpendî dîtin û tewasula me Kurda bi Amerîkiya re, bi sefîrê Amerîka re, bi Roştayn re di vê dewa taliyê de carna tekîd dike û mana me ne kêmî ji du sala yanî wek tê xuyakirin du salê dî jî mumkin e Amerîkî bimînin. Xwe ew jî vedigere ser berjewendiyê wê, mesalihê wê yê ku di berê de hate bikaranîn, şerê DAIŞ, şerê Îrhabê, her wiha mesalihê xwe jî di minteqê de, qelskirina dewra Îranî di Sûrî de, hebûna xwe li minteqê û tekîd kirine carên taliyê de berîdemgî pêşwext jî gotine ew hîwara danûstandina kurdî kurdî em ê em ê berdewam bikin. Sekinandin û rawestanandin, rawestandin û rawestandina ji salgî û vir danê heta wek niha nehatiye berdewamkirin. Eva hejî cihê sekinê ye. Gelek cara em dibêjin em den naskirin jî. Bê debabî ew nezelalî di vê mewqifê hede ye. Tev li û tekîd dikin dibêjin em ê berdewam bikin. Ji ber wê yekê jî ev mewqif û ev biryar li wa vedigere. Her em berguman in, em dibînin heger Amerîkî di vê de ne berdewam bin, ne mumkin e ev hîwar jî bi serkeftinê bînin. Heqîqetek e ev a ne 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 zanyarîk e. Ev a tekîd em dikin heger Amerîkî rayên Amerîkî ne hazir bin û vê meselê Guftogoya navbera me û terefê dî de nekin, berdewamî jî wê tune be. Lê tekez kirine ku tune em ê berdewam bin di vê meselê de. Belê. Birêz, ne bi tenê Amerîka destwerdanê Sûriyê dike û rola wê ya giring di Sûriyê de heye, Rûsya jî li gel Amerîka destwerdanê Sûriyê de dike. Welatek zilhêz e di destpêka şoreşa Sûriyê heta niha piştevaniya rejîma Esed dike. Eger em li ser siyaseta Rûsya jî di Sûriyê de bisekinin, PDKS di raporta xwe de dibêje, Rûsya dixwaze pêkhateyên rojhilatê Çemê Feratê ji hev nêzîk bikin. Ev wateya çi? Rûsya bi vê yekê, bi vê pêngavê dixwaze bigihê çi? Belê, hewldanê Rûsya ji destpêka krîza Sûrî ve ta wek îro dixwaze coxrafiya Sûrî tevayî radestî rejîmê bike. Û dide naskirin jî ev qîwên Erhabê li ser xaka Sûrî bê nemîne. Vê dema talê de taybet berê xwe dane rojhilatê Furatê li ser vê gelgê sekinîne bi rastî tewasul bi Qesedê û Mesedê re her du beşên bi ser PYDê ve tewasul bi we re tê kirin ji bo levhatinek navbera we û rijêmê de bê kirin. Eva hejî bi rastî wego têgihiştinên me wego em xwendina me jê re û ew hîwara navbera PYD û rijêmê de bi wesata Rûsî tenê cer hesabat in, dîr û pêkanîna mafan e, dîr û pêkanîna hiqûqan e. Her wiha Rûsî berê ji me re jî da naskirin û berê me jî her xelkê li Sûriye heyî Rûsî hewl didin berê hemiya bidin rijêmê û desthilatdariya rejîmê berdewam bike. Xwazin hinek texyîrat û guhortin di qanûn û destûrê de bikin, lê her wiha ew musemen û mukur in piştgîrî û alîkariya rejîmê bikin û serkeftinê ji rejîmê re bînin. Ji me re jî gotine û ew lîqaat û danûstandinên navbera Encûmena Niştimanî Kurdî û ew şanda me ya berê û ya Cebha Hurrî û Selam Wextê Vê talê de lîqa bi Rûsya re kirin, dîsa tekez kirine berê me bidin rejêmê lê ne hema em berê yanî bê ku bide naskirin rejêmê wê va tişta ji we re bide pêkanîne. Bê zanin Rûsya mueked û rişdin ser hemî pêkhatiyê Sûrî, hemî xaka Sûrî radestî rejêma Sûrî bikin û desthilatdariya wa li ser tevayî cografya Sûrî bikin. Bêguman PDKS di raporta xwe ya meha Mijdarê di ronahî xiste ser dawîn pêşhatên rewşa Rojavayê Kurdistanê û binpêkirinên berdewamên ku ji aliyê PYD û çeteyên ciwanên şoreşger yên bi ser pkk ve têne encamdan der mafê welatiyên Kurd e. Dixwazim hûn wekû PDKS hûn çawa rewşê hûn em bêjin şirove dikin, xwendina we ji rewşê re çi ye, heta kengî ev kiryar û binpêkirin wê berdewam bin û ji ber çi sînorek ji van kiryaran re nayê dayîn? PYD û dengê min li min vedigere ez nizanim. Dengê te bi zelalî dike birêz. Kerem bik. PYD û rêveberiya wa ya tê navkirin bi rastî ji destpêka xebata we gîr û kiryarê wa berdewam in. Yek rojê jî ew kiryarê derheqa Encûmenê Niştîmanî Kurdî û partiyên bi ser va û layengirên wê vanê ew fişar û dixotatê li ser ENKSê û partiyên wê va yek rojê jî nehatine sekinandin. Belkî meselên demikî ne lê her wiha ew fişar hatine. Vê taliyê ne tenê li ser ENKSê heta xelkên Kurdistana Rojava taybet vê demên taliyê de Piştî buhakirina buhayên mazotê û mehrûqata nexweşî bi ser xelkê de hatine, mudayeqat ji xelkê re tên, meîşet nexweş bûye. Zaîden ew meîşeta nexweş xelkê digirin û revandinê dikin. Keçikên qasir 14 15 salî, zarokên ciwanên 14 15 salî ev hemî fişar in li ser xelkê Rojava ne ji bo wî bi rastî xelk jiyana xwe bi zehmetî û nexweşî derbas bû yan jî berê xwe bidin ji derve. Zaîden. Şewatandina ofîsên ser ofîsên Encûmenê Niştimanî Kurdî, tehdîd û gefên ser malbatên pêşmergên leşkerê leşkerê roj tên kirin, tehdîda wan dikirin yan jî bê ew pêşmerge xwe vekişînin ji karên xwe û erkên xwe yan jî em ê zexta û fişarê li ser we bikin. Ev a bi rastî berê xelkên Rojavayên Kurdistanê didin nexweşiyê. Her wiha berê jî me gotiye nexweşiyê dixuliqênin, ev nexweşiya we berdewam e. Baş, ji bo rawestandina van kiryar û binpêkirinên ku niha te jî te ameje pê kirî, pêwîst e çi were kirin? Bê guman ew erkên yê ku em dixwazin hêvî û gumanê me de êk helwestiya kurdî bi riya va danûstandinê navbera me wa de. Tevlo em bê hêvî bîne, hêvî qels in ji ber ew hêviya mayî jî li ser hudûra Emêrkiya ew Errahî. Bi rastî heta ev îdara zatî ya rêveberiya wa pkk, kewadirên pkk di Rojava de hebin û îdarê bikin bi rastî zehmetî hene ku ev ev dixûtat û ev fişarê he rawestin. Ya dudiyê neciddîbîn ew bilehra ya tê navkirin Riştbûyîna Amerîkiya li ser va danûstandinê hej bû êk helwestiyê, heger ew nêkirin baweriyê me de ev ê di bi karê xwe de berdewam bin û ew jî bi rastî ew karên kurdayetiyê û xelkê û mafê xelkê biparêzin. Gumana me de tişta me fêm kire heta wek îro ne ew li ber çavê wa tenê bercewendiyên partîtî ne, bercewendiyên wa ê ku ji dervayî sînora bi wa tên karanîn Bi tirb ewê bi kar tînin. Hêvî û gumanê Kurda di wa bercewendiyê wa da, di wa karê wa da gelgê qels û lewaz in. Tinê ew zext li wa were kirin û pa ew jî ji dîr û projeyên netewî ne ji ber wê yekê em nikarin wa hêviya danin karên partiyên Kurdistanî, dervên Kurdistanê zextê li wa bikin, fişarê li wa bikin da vegerin ruşdê xwe vegerin êk helwestiya Kurdî. Tinê bînin quwetik zolhêz Bikare wê fişarê û wê zextê re bike heta bikare em bikarin levhatinê û hîwarê bi ser bêxin. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Mihemed Elî endamê Polîtburoya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro tu mêvanê me bû. Zor spas li ser amadebûna te. Tên ser mijareke din li tevaya navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê çekdarên PYD û çeteyên bi ser pkk ve Di kiryar û binpêkirinên xwe yên hovane de dermafê welatiyên Kurd de berdewam in. Herî dawî destpêkirina helmeta girtina ciwanan bo leşkeriya xwe ya neçarî, revandin û leşkerkirina zarokên biçûk e. Di dema dawiyê de çeteyên ciwanên şoreşger yên bi ser pkk ve kiryarên xwe gûrtir kiriye, zarokên biçûk li deverên cuda cuda li Rojavayê Kurdistanê û deverên Şehbayê revandine. Heta niha jî di revandina zarokên ji 18 salî de berdewam in ku bi tenê di heyva Borî de bêhtirî 15 zarok revandine û leşker kirine ku çarenivîsa wan zarokên revandî heta niha nediyar e. Tevî hewlên malbatên wan zarokan yên berdewam ji bo vegerandina zarokên xwe ji aliyekî û lidarxistina mangirtinên nerazîbûnê ji bo diyarkirina çarenivîsa zarokên xwe ji aliyekî din ve lê tevî vê yekê hewlên wan bêsûd in hîn jî zarokên wan binçavkirî ne tu zanyariyekê li ser wan nizanin. Ji bilî revandina zarokan û leşkerkirina wan ha çekdarên PYD ji aliyê xwe ve dest bi helmetên girtina ciwanan ji bo leşkeriya xwe ya neçarî kiriye. Di van çend rojên derbasbûyî de di encama vê helmeta girtinê nêzî 800 ciwan ku piraniya wan jêr 18 salî ne û xwendekarên dibistana ne hatine desteserkirin. Li aliyekî din jî çeteyên ciwanên şoreşger û çekdarên PYD gefwan li welatiyan dixwin, belavokan davêjin ser malan û bazaran. Mîna avêtina belavokên gefxwarinê beriya çend rojan li bajarê Dirbêsiyê yê Rojavayê Kurdistanê tê de nivîsiye ku dem hatiye xayîn werine sizadan, ew jî bi armanca belavkirina metirsiyê di nava xelkê de. Belê temaşevanên birêz li ser pêşhatên ku niha li Rojavayê Kurdistanê rû didin revandina zarokên biçûk ji aliyê çeteyên ciwanên şoreşger û helmeta destpêkirina helmeta girtina ciwanan ji aliyê çekdarên PYD ve vê babetê ji rûyê yasayî ve şirove dikin. Li gel mêvanê min mafnas Cemîl Îbrahîm ji Almanya tevlî me bi. Birêz Cemîl hevdema te baş be ji rûyê yasayî ve Ev binpêkirin û kiryarên ku niha rû didin tên encamdan der mafê welatiyên Kurd de, der mafê zarokan de, der mafê ciwanan de. Çi şirove jê re tê kirin? Êvara we jî baş û êvara hemû bîner û bîserê we baş be. Gelek. Û spas ji we re ku em kirin mêvanê xwe. Bi rastî ev ev mijara revandina zarok û leşkerkirina ciwanan yanî bûye wek nanê rojane xelk lê li ser disekinin û tê dikirin û bûye xema xelkê hemiya. Ji aliyê yasayî de tu bingehek yasayî ji wê re tune. Berovajî vê revandina zarokan leşkerkirina ciwanan, pêkirin û pêşilkirina hemû yasayan, yasayê ê ê hundir û ê ji derve û ê navnetewî û ê hundirî jî. Yanî him mafê zaroka binpê dike, mafê ciwanan ê dixwazin bixwînin xwendina xwe bibin serî binpê dike, yanî berovajî hemû yasayayê. He, yanî tu dibêje di tu yasayan de li tevaya cîhanê yanî ne ji mafê tu kesî ku zarokan binçav bikin bi taybetî zarokên biçûk temenê wan 13 salî nin, 14 salî nin, 15 salî nin ciwanan bo leşkeriya xwe ya neçarî direvînin. Yanî PYD welle em bêjin çeteyên bi ser PKK ve bi çi heqî çi heqekî û çi mafekî bi van kiryaran radibin û zarokan û ciwanan direvînin. Bi rastî tu mafê wan tune kesî tune zarokekî wextê gava em dibêjin zarok yanî ew kesê kêmî 18 sal e yanî temenê wî nebe 18 sal em navî dikin zarok yan jî bi erebî dibêjin qasir mafê kesî tune wî ji nav malbata wî, ji dê û bavê wî, ji xwişk û birayê wî veqetîne û bi zorê bibe cihekî ku de be yanî leşkerî be ne leşkerî be mafê kesî tune ev dijî mafê zarokan e, dijî mafê mirovayê, dijî her mafekî li hundirê welat û li ji derveyî welat, dijî her mafekî. Birêz, yanî em dikarin çi navekî lê bikin li gorî yasayê, li gorî qanûnê? Li gor yasaya Sûrî revandina zarokekî tawanek ji bi erebî dibêjin cînaye yanî tawanekî mezin e û sizayê wê jî bi salayê ne bi mehayê ez karim bêjim heya 10 12 sala jî dibe ku dadwer evê ku van zaroka birevîne kare wî siza bide hukm bike biryarê ser bide. Heya 12 sala belkî 15 sala jî hinek rewş hinek halat hene yanî heya 15 sala jî kare dadwer kare hukm bike biryarê bide vî kesê ku zaroka direvîne bi zorê zindan bike ji sê sala heya 15 sala li gor rewşa Li gorî qanûn û yasaya Sûriyê kesên ku zaroka direvînin, ciwanan direvînin bi neçarî hukmê wê 10 heya 15 sal zindan e. Lê li gorî yasaya navdewletî, li gorî yasaya navdewletî ev yek çawa tê xwendin siza bi çi rengî ye? Yanî em bêjin encamderên van tawanan çi ye? Hukmê wê çi ye? Li gor li gor yasaya navdewletî jî bi tawanek mezin e û tê hejmartin binpêkirina mafê mirova mirova, binpêkirina mafê zaroka, binpêkirina mafê malbata jî yanî heqî mafê malbatê jî heye ku zaroka xwe di nav xwe de xwedî bike heya bibe 18 sal. Li gor yasaya navdewletî, li gor yasaya hemû dewleta hemû cîhanê. Ev ev tawan dikare dibe ku bê darazkirin, bê mehkemekirin li cem mehkemê dewlî, li ber dadgehê dewlî ê girêdayî bi Yekîtiya Netewan Umumul Mutehide yanî UN ve. Û li gor li gor wan mehkema tên sizakirin, tên ji xwe tên mehkemekirin pêşî û tên tarî tên sizakirin. Belê. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Cemîl Îbrahîm mafnas ji Elmanya tu li gel me û zor spas li ser amadebûna te. Komên çekdar di binpêkirinên xwe yên hovane de li Efrînê berdewam in herî dawî komên çekdar çar kesên din revandin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ragihand ku grûpa çekdar ya bi navê Ehrar Şerqiye roja Siyê Mijdara borî welatiyê Kurd ê bi navê Esed Mihemed Elî Heyder ji gundê Hemamê yê bi ser navçeya Cindêrsê revand û berev cihekê nediyar ve birin. Rêxistinê da zanîn jî li rêkefta 27 Mijdara borî grûpa polîsa leşkerî ciwanê Kurd Hejar Mihemed Golîn yê 26 salî ji gundê Behdîna yê bi ser navçeya Raco ve revandine ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Heman rêxistinê ragihand grûpa polîsa leşkerî destpêka vê mehê Mihemed Nûrî Qedmo yê 34 salî ji navçeya Bilbilê ve revandine heta roja îro tu zanyariyek li ser wî tune ne. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê serbar kir û got jî ku ciwanê bi navê Ehmed Ezîz Elo meha borî ji devera Şehbayê vedigeriya Efrînê birê de li bajarê Babê ji aliyê çekdaran ve hate revandin heta niha çarenivîsa wî nediyar e. Weke rêxistina navhatî daye xuyakirin grûpên çekdar yên li Efrînê dimînin bi armanca standina pere, fidye, bacan ji Kurdên Efrînê wan hemû wan bi peywendiya bi rêveberiya PYD'ê tometbar dikin. Belê temaşevanên birêz li ser rewşa Efrînê bi taybetî binpêkirinên komên çekdar derheqê welatiyên Kurd li Efrîna Rojavayê Kurdistanê jî radiwestin. Bizanibin ji ber çi sedem çi ye ku asta binpêkirinên grûpên çekdar derheqê Kurdan de zêde bûye, bi taybetî binçavkirin û revandina welatiyên Kurd. Zanyariyên zêdetir di vê derbarê de ji mêvana xwe Lem'an Xelîl endama endamê Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê werdigirim. Dembaş destpêkê me ji vê pirsê dest pê bikin. Ji ber çi asta binpêkirin grûpên çekdar di vê dema dawiyê de berz bûye, zêde bûye? Sedema vê yekê çi? Dema we ji baş bê. Serçava. Serî pê sax bê. Serî vê mehê do me dew sê halê ew kirin, tewsîq kirin, hev xelkino ew dikin memlekê xwe dixwazin ya ê huskin bin ya jî ê tuhmetê tê bidin bibin Wîn ew ne, hîn bi peyê dê re ne. Tuhmet teban hozir e. Her kesî ge vê re rûkê şixulî bê ê tuhmetê bidin. Muhim manê xelkî dextekî ser xelkî me yî çi Efrîn kin ge ne kes milkê xwe nexweze kes hewşê xwe nexweze wano bimînin û êdî çi Efrîn do jî bitirsên derên û em vê tiştî jî vê tiştî ge çê dibê jî cem e delail hene ge mobînê îdare zetî ye. Bi qiyadê PYD û vê enasêrnê mîlîşyato de ew heye tensîq pir mekin heye ge manê xelkî me kurd birevînin bigirin fidyê jê bixwazin fidyê jê bixwazin têkin hepsa zîndana eşkence pê bikin hev hev emeletna gişt dextikî mekin de dê ge î berê moyî jî û xelkî ge diftilê jî û xelkî li wê derê moyî ge bitirsê neftilê. Belê bêguman yanî ji her kesî re diyar e ji dema ku Efrîn ketî bin kontrola Tirkiye grûpên çekdar her binpêkirinên wan berdewam in roj bi roj em bêjin zêdetir dibin lê di dema dawiyê de em bêjin bi astekî berçav zêde bûye welatî têne girtin bi tenê bi armanca wergirtina fidyê pere û bacan em bêjin welatî têne revandin. Yanî li gorî agahiyên ber destê wan wekû Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê gelo rojane welatî tên binçavkirin revandin yan her serê çend roja hejmara wan li gorî texmîna we li gorî agahiyên ber destê we çi qas in? Ê îhsa temam ê poşê jî me dînenoy leno rû bi rû tên revandin. Hinek tên girtin pere didin derdikevin naxwazin ne em pê deng kin wê em tewsîq dikin. Rodikin hinek tên girtin bikûn lejnê red el-hiqûq mezalim ro tewasul kirine hevno tên girtin dikevin hepsê vê ro tuhme jê re hozir dikin hîn bi peyê dê ro bîn wek korî gêndiyo dikir ve heke ter bibim no hinek hene mesela tekrar dibin ne coreke ne dudine mesela wek Husnî Mihemed Şêx abo corê pêncê tê girtin Bi çi heqî meselen hevxelka gi Sûrî ye, îtîlaf gerek van Sûrî bihesibîne, bi çi heqî Sûrî bi heqê Sûrî îcram dike. Heger ne Sûrî ye destê xwe ser rokin û ji vê merino yanî bi halî xwe bêlin. Xelk ji mentiqê nîzamê, ji mentiqê PYD de re vê gi qiçkî xwe neşine eskeriyê, îhtîyac cem nîzamê gi qiçkî xwe nête revandin ji dest ser destî PYD. Tê digîne Efrîn, li Efrîn ne wê yanî wê curmo dîsa çêdibe. Ya yekê milkî gende bin, gende bin ya gende têkin hepsê, pere tim jê bibin. Yanî hevno tim ew jê nobin ji Tirkiyê ji îhtîlal. Hotine perê xwe ji xelkê dibin, hem fiqora bikin hem dextê bi ser gêndî hûtin. Baş e xanim Lem'an, yanî li gor agahiyên Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di meha derbasbûyî bi tenê çend kes hatine binçavkirin. Bêguman jin jî di nav wan de hene ji ber ku li gor ku em dişopînin jin di dema dawiyê de têne binçavkirin hejmara wan zêde bûye. Li gor amarên we hejmara revandiyan yên ku ji aliyê çeteyan ve hatine revandin çend e? Ê vê mehê tê merina hevna jî fidyê hinek têdon derketin xêr dengî me dengî me vedigere li cem me. Na dengê te venager dengê te bi zelalî dike kerem bik bes hindekî eger bê zehmet piçkî dengê xwe bilind ke. Ey temam. Me got vê mehê toliyê do dew sê mere hatin girtin hev merina jî jê hiniko fidyê don hatin berdan hinek jî nikanîn fidyê bidon tuhme ê jê re mekin bikin ê têkin hepsê yek jê jinik bî li vê mehê toliyê novî xwe rû hat bî hewa hat girtin ino tuhmê gende taban teamul îdare sabiqa re 20 di solî ji gundî Kurzêlê. Ji newahyo giyo tê girtin, ji çiyayê Efrîn giyo tê girtin. Cem gêndiyo leno her kesî bi heqî xwe deng kir tê girtin ve wê ji tê her darê zêde dibê. Xelk doxê diftilê û ciret tê tiştî xwe bixwazê, hewşê xwe, malê xwe bixwazê heva tê girtin. Ya tê huskut bê ya ez ê te bîşînim û hîn ser de jî ez ê peroj jî ji te bibînim. Baş e, tu dibêje ew kesê ku daxwaza fidyê ji wan dikin grûpên çekdar, kesên ku fidyê didin têne serbest berdan, kesên ku nikaribin fidyê bidin, pereyan bidin di nava zindanên çekdarên çekdaran de dimînin. Bi çi şêweyî teamil li gel wan tê kirin? Dê çi zîndana de pir yanî serî bê tezîb pir e. Yanî cem nîzamê wê tişta Helîna ne û kerin mêjî xwe wê tiştî dî zîndanê di xwe de ditabiqînin. Kerebe heye, bi şefrê lê dixin, dikin dûlabê tu bîsatir rîhe tu çi dixwazê yanî me pirek bi dengkirin done enwa tezî pir e û ser çavê van tên girtin manê netên noskirin rûk bî mehkeme mutalebe kirin der nos nekin doxê ev keso Û hevkeso doxê gêkar gelekê jê pirs dikin te dî kî bî çi bî teyb min ne min dî a bi sîleh bî her filan derê tu çû filan derê yanî xelkê hindo dikin xelk orto huskut dibê peroj didê û îşekê jî dibînê û xelkê çi hepsê jî pir îşekê dibînê û em dixwazin yanî tîlef û meclis wetanî pir hoş vê tiştê hebe û lê sekê leno xelk nikonê her kes nikonê deng kê Û heval de çi çêbî? Baş xanim dixwazim vê pirsê ji te bikim. Çend li gor zanyariyên we çend zindanên grûpên çekdar hene li Efrînê û piraniya ev kesên ku têne binçavkirin wan em bêjin berê wan didin kîjan zindanê? Eger agahî li ber destê we hebin. Me bes ê mehê toliyê me ew kirî me îhsaiyê çêkirî sed mere bes îhsaiyê kulî me çênekirî înşallah nêzîk deva me çêkin em ê wedin. Xelkî me parek jî meselen hinek derketine vê re îfa heye. Ê meselen here mantîqokê ji mantîqokê here mantîqokê wê îfaê lê dimîne ino min min muddê xwe hukmê xwe temam kir dibê wel îtîrafê me pê tune ye. Teyib çitir qanûn dî çi Efrîn de dimeşê Heta îtîrafê fasîlikê bi fasîlikê tune bê, mantîqokê bi mantîqokê tune bê. Yanî tu pê dihesê mumaresetin çêdibin ne însonî ne. Bi heqî xelkî Efrîn. Belê zor spas ji bo xanim Lem'an Xelîl endama Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê zor spas li ser zanyariyên ku te da me. Pizîşkekî Kurd li ser rûpela xwe belav kiriye, kesekî xudanhejmûn li bajarê Dirbêsiyê avahî li ser mulkê wî yê taybet ava kiriye. Doktor Qasim Hesen li ser rûpela xwe li tora civakî ya Facebookê belav kiriye, ji ber ew di dema dawiyê de ne li bajarê Dirbêsiyê ye, kesek avahiyek li ser zeviyê wî ku milkê taybetê wî ye ava kiriye. Doktor Qasim Hesen daxwazê ji xelkê dike ku tu kesek kirînê di wê avahiya li ser mulkê wî yê taybet hatiye avakirin neke, Ji ber ew xudanê milk e nek ew kesê ku avahî dirûst dike. Li ser rewşa Til Temirê jî radiwestin ji ber berdewamiya êrîşên grûpên çekdar yên bi ser hikûmeta Sûriya demkî ve bi dehan gundên bi ser bajarê Til Temirê bê elîkitrîk mane. Jêderek xwecehî ji bajarê Til Temirê ragihand, ev demek dirêj e û grûpên çekdar berdewam gund û deverên sînorî yên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî bajarê Til Temirê gundên bi ser ve topbaran û êrîş dikin. Li gorî heman jêderê bi sedema van êrîşan elîkitrîka 43 gundên bi ser bajarê Til Temirê ve Ev e çar meh in qut bûye û xelk di tariyê de ne. Doh bi amadebûna serkirde û cemawerê Kurd termê xebatkar Xalid Meşayix li goristana Qudûrbek ya bajarê Qamişlo bi xakê hate spartin. Di merasîma bi xakispartinê de Mihemed Îsmaîl gotina Encûmena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê pêşkêş kir. Tê de behsa xebat û xizmeta xebatkar Xalid Meşayix bo doza Kurdî kir. Gotina malbatê ji aliyê Doktor Mistefa Xalid El Meşayix ve hate pêşkêşkirin. Tê de spasiya tevaya amadebûyan kir got ew şanaziyê bi bavê xwe dikin ku xizmeta doza Kurdî kiriye. Ez terxan kir ji bo qediya xwe û ji bo miletê xwe, çi di xebatê de û di qadê de û di nav milet û nav civatê de, çi di zindane de û di tengayiyê û zehmetiyê de. Baştirîn û xweştirîn rojê emrê xwe hemî derbas kir bo xizmeta miletê me û qediya me. Ser gurkirin û hirskirina hizrê netewî di singê însanê Kurd de geş bike û gur bike û heta nifşê dî û nifşê pişt re jî dan peyva xebatkera. Evana dimînin nimûne ji me re û dimînin simbolek ji qediya me re û ji miletê me re ser esasê hizrê netewî kurdî, ser esasê baştirîn wefadarî jî ku em ji we re pêşkêş bikin ku em berdewam bin ser wê xebata ku wan kirî, ser wê helwêsta, wê dan û wê nêrînên ku wan kirî ku eşq û xurtin û hemî tedhiye ji bo xatirê qediya me, ji bo xatirê gurkirina hizrê netewî, ji bo hizra netewî. Ew kesekî ku îro dibêje mesela netewî nemayî û meselên dî hene ew pûçkirina hizrê netewî di singê însanê Kurd e. Heger ne ji bo hizrê netewî Kurdî ba, ji bo ne bo hiqûqê miletê me ba, em ê di hizbê Ereba û hizbê Tirka û hizbê dî de kar kiriba. Me ê çira rêzeke xebatê ya baştirîn ya zehmettirîn xebat me ê ji xwe re destnîşan kirî û got miletê me li ser çûyîn û em ê li pey wa herin ji bo netewa Kurdî ye, ji bo hiqûqên netewî yê miletê Kurd e. Ser vê yekê baştirîn wefadarî ku em berdewam bin ser rebeza we û ser nêrînê we û ser ewê we. Her wesa baştirîn wefadarî jî yek helwêstiya nav civata Kurdî de ye. Yek helwêstiya nav hêzê Kurdî û nav civata Kurdî em tedhiye dikin ji bo xatirê berjewendiyê miletê xwe û ji bo xatirê yekrêziyê di hundirê civata Kurdî de. Wekû van nimûnê he ev simbolê miletê me Evane wê bimînin di mejiyê miletê xwe de bimînin, dêrûka miletê xwe de bimînin. Ez stêreke geş di ezmanê Kurdistanê de heta miletê me û qediya me heye, heta miletê me bigihê mafê xwe yê rewa di hundirê. Seresaxiyê ji we hemiya re dixwazim, seresaxiyê ji malbata wî re, seresaxiyê ji miletê wî re. Bila şad be, bila rehet be di gora xwe de bizane ku miletê me ser wê dozê ne û ser wê xebatê ne heta bigihê mafê xwe yê rewa. Saet. Li ser rewşa korona li Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî radiwestin. Derbarî dawiyên rewşa korona li navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ev e nêzî mehekê çêbûye. Tu amarên nû ji aliyê Desteya Tenduristiyê ya bi ser Rêveberiya PYD'ê nehatiye belavkirin. Amarên pêketinê bi korona wekû xwe maye ew jî 36,960 kes in. Ji wê hejmarê 2498 kes baş bûne, 1478 kes jî mirine. Derbarê amarên korona li navçeyên bin destê rejîma Esed de Wezareta Tenduristiyê rejîma Esed di daxuyaniyekê de ragihand 24 saetên borî de 100 kesên din korona ketine pênc kes jî mirine. Bi vê yekê hejmara giştî ya tûşbûyan li navçeyên bin kontrola wê de digihêje 48,801 kesî ji wê hejmarê 2793 kes mirine. Derbarê amarên korona, dawîn pêşhateyên wê li deverên jêr kontrola opozîsyonê jî programa hişyarî û bersivdana nexweşiyan ragihand. Hejmara giştiya pêketiyan vîrusa korona navçeyên di bin kontrola opozîsyonê de gehiştiye 92,000 kesî. Belê temaşevanên birêz vê yekê em digihêjin dawiya nûçeyên xwe berî bi dawiyê hatine careke din ser nûçeyan bîrawet bîn. Kerem bikin. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya raporta xwe ya meha mijdarê belav kir, tê de behsa pêşhateyên navxweyî, herêmî û navdewletî dike. Kiryar û binpêkirinên çekdarên PYD û çeteyên bi ser PKK ve der mafê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Li herêma Efrînê grûpên çekdar di revandin û binçavkirina welatiyên Kurd de berdewam in. Ji ber êrîşên grûpên çekdar êlîkitrîk li ser 43 gundên bi ser bajarê Til Temirê ve hatiye birîn. Bi alîkariya tîma Erke geşta nûçan ji we re hate pêşkêşkirin heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de her şad bin.